Dem baş bîser û bînerê podcasta Çavê Sêm û Radiya Rûdawê rêz û silav. Husên Umer im podcasteke nû ji podcastên Çavê Sêm ji we ezîzan re pêşkêş dikim. Mijara podcasta me jî hevdîtina şanda Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê û encamê wê ku rasterast derketin weke pêngava pevguhertina beşekî dî ji dîl û girtiyan cem her du aliyan û 40 pêşeroja me heye li pişt vê gavê çi tê pêşbînîkirin û em ê fokuseke taybet kine ser şanda Kurdî ku dereng ma û heta niha nehatiye pêkhatin û erkê vê şandê û pêkhatina wê stratejiyeta wê ya danûstandinê Taybetmendiyê wê na divê çi bin em ê li ser van mijara hemûa rawestin. Mêvanê min jî ji bo vê podcastê mêvanekî zor birêz e, zor şareza ye li vê mijarê. Demeke dûr û dirêj ji destpêka krîza Sûriyê ve di nav prosesa danûstandin derbarê Sûriyê de çiqas konferans, çiqas hevdîtin, çiqas workshop li ser taybet mesela destûrê û mafê destûrî ê gelê Kurd, şêwazê dariştina destûra Sûrî, pêwîstiya Kurda bi çi heye, kedeke mezin di vî warî de rijandiye. Mêvanê min Kak Farûq Hecî Mistefa ye, rêveberê saziya Berçav e, her wiha jî weke min got gelekî xwe li ser mesela destûrê Sûriya bi taybet mijûl kiriye. Gelekî bi xêr hatî mamosta. Sircava erim serin sis. Dilxweş im mêvanê min. Sircava Husên ez jî gelekî Gelekî spas. Mamosta Farûq Hekir em ji hevdîtin na şand bo yekem car şand bi fermî û vê carê jî li ber çavê kamîra wan jî dîmen hatine kişandin û hinek encamê wê jî hatine eşkerekirin. Hinek encam jî rasterast xuya kirin weke mesela pevguhertina dîlan ku diho li Şêx Meqsûd bû dizanê ew hinekî hatibû ragirtin asteng li pêşî hebû. Ev hevdîtin tu çawa dinirxênê berî her tiştî ev hevdîtina yekê di navbera her du şandan de? Spas Kek Husên yanî bi rastî ibreta hane yekem min ew rakir. No Sûriya a pêşerojê wa li ser di linga be yanî di rikna be. Riknek rojhilatî Ferat e û riknek jî Rojava û Başûr û Belê. Yani di Sûriya li ser di di stûna. Di stûna. Belê. Yan jî bi di ecnihe cenah bi Belê yani baska. Bask. Belê. Ser di baska. Çimkî yani te min Diplomekî me henî li ser nîzaat û mufawadata jî min çêkiriye şeş meh jî min tê de wenda kirine. Min ji xwe re li wefd nihêrî ne bes tenê wefdê yanî ê Bakur û Rojhilatî Sûriye ku seroka wê jin in ku sê jin tê de hene ku ew tevî tevî pêkhatî ew em niha li ser wê deng kin ji ew jî Pir muhim e. Ne bes tenê ew lê tedî liyalî jor şikandin dabûn. Mele. Liyalî jor yanî liyalî mîvan. Mele. Li no ewana xwedê wê derênin we bi talî evna cîhetekî dînê hatinin. Mele. Bi reng yanî ti tîbînî min e hane tîbîn li ser ew ê tinê bes yanî çimkî bi ew bûn yanî elemdar bûn. Tedî Fozexan wê pêşgotin kir û wê tarîf jî yanî naskirina hevalê hendam ew kir û heta rûşkandina wan serok yanî serokê her du wefda li hember hev yanî ev di di fenî mufawadata da delalet û maneyê xwe hene. Yanî hevsengî û hevsaniyek hebû. Weke du şandê di heman astê de du nûnerê tam ê du aliyan. Ê du aliyan. Belê. Yanî ev ya çimkî yanî tu di wir de întilaq dibî. Bîtirî wê di heta di di mersela em çişkî vê deng çimkî we gerek bê ji weftî Kurdî re jî. Cîhanê rûşkandin dayî ciyekî murîh bû. Yani ne ciyekî munzeec bû bi hêz ku istifzazekê ji wan re çêkir. Feqet elema a Sûriyê tenê hebû, ew ya jî di bin elema Sûriyê de çimkî. Yani li cem Kurda jî û li cem Rêveberiya Xweser jî yani ev al bi fermî rakiriye. Ev elem heye. û yani di bin wê elemê de eno li ser esasî yani yekîtiya ax û ewa Sûriyê. Serweriya Sûriyê. Serweriya Sûriyê. Yani siyadeta Sûriyê. Ev ya pir muhim e. Yani di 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 mufawadata de ev tiştana pir muhim in. Ev na qazincin. Ev na ne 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 tiştin adî ne. Destkeftin ne te ser dixinî. Tiştê hanî ku hatî ew kirin no ez hisiyam rixbet û îrada her du terefa jî hebû. Çimkî yani te dî sonxiya wê netîca wê diho ev guhartina hepsiyên hone ew û Muhim ino wana dî ku bîne esîqa muhim e. Yani loma jî ev rêkeftinên hane ê şaxî yani ê fir'î çi a Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û yan jî a Sed Tişrîn û û ne herb û ne ceng û ne ew ev na yani avakirina sîqete ye navberê her du terefa û ihtimam pê kirin. Din yani bi giştî ev cewla cewlake muhim bû. Lê ebreta hane tewre muhim di wir de tedî sosyal medya yani li ser deng kir gelekî. Û dibe yani General Mezlûm Ebdî û Serok Mesûd yani vana bi enê îtîbar bibin. Hûn bala xwe. Yani medehkirina wefdê Kurdî. Hem hebûna jinê û hem hebûna pêkhatiyên ê ê yanî herêmê tê fehm kirin ku wefdê me yî ê Kurdî ev wefda ku here lazim e bîtirî tiştekî em li ser deng kir jî ez zanim wa pirsa te yî ser hevê ser meayîra lazim e bînin bala xwe. No ev teşkîla wefdê yanî komkirina wefdê bi xwe mezacî xelkê heta kur baş dike û heta kur baş nake. Loma jî yanî wa muhim be no ev wefda ne wefdekî hizbî be çimkî tevî ku ez bi xwe yanî kurê va ehzaba bûm û kurê qediyê me û û tî jî zanî û me bi hev re kar jî kir û xebat jî No ne bive ihtikara a no serok serokatiya partiya. Çimkî yanî ne yanî ne gerege ew ya. A muhim no ev wefdê here wefdekî ku sosyal medya li ser denkê û muqarenata bike. Yanî bi mana yanî bi wan re tim yanî Mamoste Farûq naxwazim te bibirim lê divê ew şanda Ku aliyê kurdî bişiyêne Şamê, di asta xwe de, di pêkhateya xwe de, di endamê xwe de, ne di bin asta vê şanda ku nêrîneke erênî, pozîtîf niha bi rastî divê ew şand yanî di sewiyeke wiha de bê ku cihê îhtîrama xelkê û cihê rêzgirtinê bê. Şanda esasî ev şanda ye, şanda doza kurdî ye. Belê. Çimkî yanî ev rêvebiriya xweser û û û bakur û rojhilat û ev pêkhatiyên hane bi me re û ev ev giya songiya yanî berxwedana ji bo doza kurdî bû bi rastî. Belê. Yanî ev xêre qesed hate avakirin. Xêre îdara zatî hate avakirin. Xêre çimkî hecmat ser. Hemû bingeh bingeh doza kurdî bû. Yanî doza kurdî, xetera li ser doza kurdî, xetera ser hebûna xelkê kurd hîşt ku ev netîca were çêkirin, ev îdara zatî. Loma jî ev tiştên hane çêdibe, ev şanda rêz û hirmet yanî ji ji pêkhatiya re ji wa kesên hane di wî wefdî re û mala wan ava gavek avîtin û ewna îmtîhan yanî îmtîhane ji bo ku ew dîn lê şanda hane esasî şanda doza Kurd e. Yani Bice li vir pirsa gelekî muhim Mamoste Farûq. Şik û goman li qasî mûkî jî li cem me nîne ku doza Kurd, doza miletê Kurd, doza Rojavayê Kurdistanê dozeke dadmend e, dozeke rewa ye, dozeke hemû qurbanî di ji sed salî ve ji destpêka dewleta Sûrî ve heta niha di ber de hatiye dayîn. Lê gotineke gelekî balkêş heye, dibêje dozeka dadmend eke parêzerekî nekêrhatî berevaniyê li ber bike ji dest dide, wê dozê ji dest dide. Bêje ji bo parêzerekî kêrhatî û zîrek. û li gor rewatî û dadmendiya doza gelê Kurd, dozeke awa pîroz û pak li Rojavayê Kurdistanê. Çi parêzer jê re lazim e? Divê çawa parêzer bê amadekirin jê re? Niha di tişt gerek in. Tiştek şeklî. Ev mersela kesên hane ku di wî wî wefdî de bin. Yanî dibe tenewuek tê de hebe. Bi umr tê de hebin, keçik tê de hebin, civaka sivîl tê de hebe. Û ew jî tên ew kirin ino meselen ew keçika hane ku kanibû çû çend Mihafila hazir bû, li çend nedewata hazir bû, têkildariya xwe heta kur bi UN re heye, heta kur bi munezematê duwelî û û xariciyat û ma xariciyat û ew keçik û û xort jî. Civaka sivîl heta kur ev civaka şexsî hanî ku ji civaka sivîl be. Ew ya jî yanî bi rastî gor min fehm kirî yanî wa general tehdîd bike. Ew şexsa heta kur kare deng bigîne. Yanî çimkî ne bes te çû te bi hikûmetê re axifî. Mumkun yanî mumkun munasere jî gerek be. Di mumkun te karibî têkliyên bi civaka duwelî re bikî misaadake meselen şêwreke yanî ebreteke dibe ev ev şexsa jî yanî şexsekî xwe de tecrîbe be di civata duwelî de. Yanî bi mu'temerat û nedewat û workshopê hane te gotî wa wa şexsa jî tê de hebe. Di hêlê partiyê de yanî dibe ez hêvî dikim. Yani bi rastî ne no her partiya no serokê wê yani ew ya pê bifikire. Di pir cara nêrî şexsek heye Di partiyekî de mumkun idû lijne mentiqiyê bê jî ne ne ew bê jî. Ew ya mesûliyetê hane seroketiya tenzîmî û ew birkî xwe jê dûr dixe. Lê şexsiyekî hekîm e, fehman e, kane imtîsasê bike, kane kînga bikene û kînga bigirî. Ên çimkî ewna hemû tişt gerek in. Ev ya yanî şeklî dibe bi eyn îtîbar dibe hûn ne ber çavê xwe dibe ku teşkîl bikin ku wê wî wafdî kê ava bikin dibe va tiştana hûn nibarê xwe. Yanî qediya pir vek yanî yanî alem dibêje dibê mumkin qediya ke serkeftî bê lakin parêzerek faşil wê qediyê ew dike. Heta loma jî ez bes deqa. Tiştek heye nêv xwe el eqd el îctîmaî. Min dît yanî bi rastî jî hinek kesên me yazî kir. El eqd alimekî baş qe alimeke. Yanî ne ne çend gotinên hane ku te di cerîdakê de yan di ewekê de dî. Dibe yanî çar cîl di eqd el îctîmaî de derbas bûye. Di Hobbes de bigir û heta niha jî li ser Jean-Jacques Rousseau Jean-Jacques Rousseau Montesquieu yanî John Locke û yanî binêr û tetewuratê wê yanî heta dibe tu wê zanibî. Niha ez nikarim bibêjim ino Hobbes ne yanî em bibêjin ji mufekirî eqd el îctîmaî ye. Çimkî tevî ku Hobbes yanî selahiyat hemû dane siltan cî ha. Çimkî zirûfê herbê û ew hebû dane siltan. Lê ev eqd el îctîmaî dibe wa kesîn hane ku kê tê de hazir bin, mulim bin. Yanî mulim bin. Ne bes mulim bin, xwandibin. Ev xwandin ibret gişkî stas yanî kekesên. Ibreta vê meselê gişkî tefsîra wê de. Û tetbîqatê wê li cî ne dîn. Tu wa tetbîqa ne pêst û kopî dikî. Tu jê fayde dikî. Tu yanî sûde jê werdigirî, dersa jê dibî, ibreta jê dibî. Dibe tu mulim be. Ew şexsa, ew şexsî hanî here yanî bi rastî dibe vê tiştî fehm bike. Ne heno wala ez 50 salî minî ez di vî hizbî de me û min xebata qediya Kurdî kirî. Ev ne ne bes e. Yanî û te dî Yasir Arafat jî. Misal. Yasir Arafat tecrübe yani Filistînî min re gotin. Êwana qiyadî min re gotin. Wexti kerin mufawedata bikin nişka va pê hisîn ino kî here mufawedata bike. Çûn Saîb Urêqat û Heyder Ebdişafî û Henan Eşrawî. Henan Eşrawî ev navonîn. Li ser vê ne hema ez ez wilo roniyek. Min carekî guhdarî min xwend li cihekî. Kesekî şîret li Yasir Arafat dikir. Digo ez. Nêrîna min gerek tu bi îngilîzî ji medya cîhanê re neaxivê ser doza Filistînî, bila Henan Eşrawî baxivê. Ah. Henan Eşrawî bêhtir karê bi zimanê îngilîzî, lojîka wê karê doza Filistînî ji Yasir Erefatê bêhtir bigihênê medya û raya giştî. Bi rastî ev ziman pir tiştekî muhim e. Na yanî ez tiştekî şer bêjim. اعتقد جازما. Belê. Ya tu çawa تعتقد و çawa جازما. Belê dijî hevin temamen. اعتقاد. بأقول جازما مثلا مثال يعني. بس تدنيري ev سليق يعني زمانê مادا pir hatiye pir tê. Di mersela destûr û hiqûq û ew de we û ew pir pir yani heta bêbes ev tişta muhim e destûr lîskeke mezin li ser vê dibe. Heta di mersela ew e loma jî ez dibêjim kesên hane kokê herin dibe esasê wanî qanûnî Temam yani ilmam hebe û qanûnî jî ne ne karê yani mihamiya rê ji te re bijim. Gorî nesihetê ê me tu zanî ev da Tecrîbe û şarezayî. Yani xibrat û û nesaihê ê destûrî mihamî tesnîf dike. Yani bimane tertîb dike. Yani ne şert e ku tu mihamî bî bimane esasê te yê qanûnî ji vê meseleyê re hebe. Çimkî ev ya yani mesela ke bîtir dibê te te lê lê şixulî bî yanî. Esasê te yê qanûnî hebe di siyasetê de jî dibê te siyaset bû ziman zimanê îngilîzî mum yanî mumkun em darin bi ereba re deng yan em herin xorciyata re mutercem hene ne ne mişkila ke lakin tu dizanî kek Hisên Ez tevî îngilîziya min yanî pir hindik e pir. Lê min di tercemê de li yo'nê min diyê eno ev tercema şaş terceme dike. Dobekê ji doba ez vê jî ser îro. Hîwarek mucelake Emerîkî hatibû Helebê. Belkî hat we çaxê monî cem te jî. Hîwarek bi serkêşekî me yî qediya Kurdî re kir. Wî di findiqeke otêleke Helebe qedîm. Wî qala go selte. Keçikê taban keçik no yeke muhim e û di BBC de xebatê dike. Go government. Government hikûmet. Government hikûmet e. Min vê re min got min vê re min got xelet. Û çawa ez xelet bijim? Min got te xelet bijim. Yani ev qala silta dike. Û silta ne ne hikûmet e. Silta tê hana veşirtî hene û ne veşirtî hene û silta iqtisadiyê û emniyê heye û hikûmet. Yani ev terceme şaş e. Sal derbas bûn rast e me jî dî. Yani di navberê siltê û navberê hikûmetê de çiqas binê çiqas mane û ew hene. Divê heta ew kesî hanî ku herê jî yani mersela ziman jê re muhim bê. Ne şert e mumkin yani te wefd yani ne şert e ku 100% zimên zan be lê dibê yekî bi ziman zimana cem hebe. Na em em bi hewcî zimanê Fransî nin, em bi hewcî zimanê Îngilîzî nin. Bi rastî. Çimkî yani zimanê Fransî tedî yani eleqeta Fransa bi Sûriyê re û Fransa na şerîkat vekirin rola we û Sûriye mistemareke Fransî bû yani em bibêjin. Ev sînorî me yê hanî hatî dayîn Fransa û û Osmaniya hev de yên Tirka hev dikirê efwan ne Osmaniya cem piştî Atatürk bû. Yani heta 28 ev sînora hate avakirin me yani bê mane Fransiya û Osmaniya hev dikirî. Heta veger mumkin ez wê derê vegere yani wextê Dibêjin dibê di erşîfê Fransa de heye 1922 heta 32 sê kanton hate ava kirin û şertê wê dibê muwezifê va kantona bi Kurdî zanibê û bixûnê. Dibet wî erşîfî ez bi hewcî yekî Fransî bim yanî mesela û Îngilîzî jî ku ne di wev de bêj dibê vana bi te re hebin yanî dibê te îhane tercemat kirî îhane ne ne bes wela min إيه مش إجازة في في أو إجازة يعني الخبرات أم الشهادات ديا شهادات راست بجا ما مصطفى روكن ها دنا في حركة دا آليەکی سیاسی هەیە و ئالیەکی شارەزایە تەکنیکی هەیە مەسەلەن دناوێ حرەکەدا کەسێ سیاسی هەنە سەرۆکەی ئەحزابانە سەرۆکەی ئەنجومەنانە سەرۆکەی ینی کیانێن سیاسی. Hinek xelk di nav vê herekê de hebûn, çi di nav partiya de, çi li dervî partiya. Pir ji va kesê siyasî bêhtir li ser dosya Sûrî di mesailê destûr de, di mesailê desthilata veguhêz de, yanî xalê sereke ê doza Sûriya û Kurdî kar kirine. Di komîta destûrî de meselen kesek ji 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 partiyên siyasî ê Kurd hebû. Di nav van komîteyê şêwrê û û dan û standinê ji gêr bidirson bigere bigire û heta dakevê dosyeyê berpirsê dosyeyên cuzî wana tu yek ji wa kesê di navê teşkîlê de bûyî. Çend kesê dî hene ez dizanim. Ne gerek e ev şanda hanê va her du aliya têkilî hev bike. Yanî ne şandeke xurû teknîkî bê, ne jî şandeke xurû siyasî hizbî bê. Gerek tewlîfek hebe, têkilbûnek hebe, ew kesê ku di vê dosyeyê de kar kirine û şixulîne, pêwendiyê wan navdewletî hene, pêwendiyê wan bi berpirsê navdewletî re hene, ber pêwendiyê wan bi gelek kesan re hene ku niha bûne desthilat. Bûne wezîr, bûne cîgirê wezîra, bûne bi we re di nav vê karî de bûn. Mesela nav de ev hind qebewat û çend kesê dî Ne bes hind qebewat, Îbrahîm el-Ulabî û bîtirî, Rûba Muheysen û ev hemû dibine Xalê pevgirêdanê. Ev karê şandê jî hesanîtir nake ku kesayetî di nav de bin. Rast e. Te dî yanî di hova tiştekî nû jî da ket niha yanî wa serokê UNê yanî bi vê wezîra xorcî a Elmanî û ev ya jî yanî jinek doza Kurdî fehm kiriye yanî vê têkildar taybet li Sûriyê jî taybet li Sûriyê û Wa ewa. Dibe ev şexsî yanî te te rast bijî te 100% yanî yek meselen te dî Kamîran Haco hebû. Belê. Yani Kamîran çimkî eleqdar e yani bi rastî hemû hûrkariyê wê komîta destûrî û danûstandinê birina heşt cewle heşt cewle heşt cewle a ji bo mufawedatê destûrî hem di opozisyon û hem ew de beşdar bûye û hem şexsê em em yanî qala şexsiya nekin çimkî mumkun yanî xelk biqhere yanî kesin her bes ev waqeeke tu dizanî Sûriye sê şexsa yanî şera Ehmed Şera Reîs Şera gihandî vê vê mertebeye. Eleqatê şexsî pir muhim in kek Husên pir yanî Mumkun uqda ku were çêkirin te karibî bi bi xilalê yanî di navberê xwe û wa şexsa de tu karibî li hev de bikî. Yanî wa kesî te hanî ku kê tu bişîniye. Çend kesa ji vê vê desthilatdariyê nas dike. Tu kare yanî çend qehwa bi çend kesa re vexwe. Yanî ev ya pir muhim e. Ew ew pir Mamoste Farûq. Ev kesê te bi we re kar kirî weke nimûne hind qebewata Doktor Samî Xiyemiya û Ulebiye û çend kesê dî ne niha di nav desthilata Sûrî de cihê wa heye. Cîgirê wezîran e, yek wezîr e, yek rawêjkar e. Ew pêwendî maye nefesa wa çawa ye ji bo mesela Kurdî? Niha ew kov Umdî qut kiribana wa eleqetê xwe ji me re qut kiriba. Belê. Madem heta niha eleqat mabînê me û wan de heye, dayîn û standin heye. Karin rolekî bibine weke pirek ji bo dan û standinê Çawa wan. tiştekî dîn ji te re bêjim Kek Husên. Di paş vir de yanî kesin hatine niha li Şamê in, a niha li Şamê in. Ê muwezfînî Umam Muttehide ne, ê munezemata duwelî nin, yanî ev diqedimînin, şêwrê diqedimînin û heta niha nesaiha jî diqedimînin û telefon mabênê me de hene û em heta me xizmet jî ji wan re li Şamê kir û em li vê derê nin. Ev na gî muhim in. Mersela Heta kur qediya te îstîab dikin û îstîab nakin. Lekin ewna nikan birivin. Xêre nikan birivin. Çimkî bi şedelxî yo inê û iskwa û û wa wezaretê xariciyata û mumesilînê xariciyata yanî ez te re mîsalek bêjim sefîrî î Îtalya îl îl Sûriye. Wî bi xwe ji me pirs kiriye. Ji me pirs kiriye ino hûn çi federaliyê çi le merkeziyê dixwazin. Û Gêr Bêderson û Doktora Necat Ruşdî min cewab dayî. Min gotî Te dît ji xwe ez dibêm Necat Ruşdî cara çewî te Erê min xetra berê min dît yanî û yanî wê xanimê jî roleke wê girîng jî di dosya Sûrî de heye. Tabî yanî wa hîn jî hebe çimkî behsa başqe tê avkirin stratejiyek UN ne li ser Sûriyê tê avakirin û em jî me mişarke kir yanî te dî çûna me. 10 kes ji UN'ê hatibûn, ji New Yorkê hatibûn bi me re axifîn ji bo avakirina stratejiyeke nû derbarê Sûriyê de. Û me jî nêrîna xwe da. Hesabê Kurda jî hatiye kirin. Tabii me nîqaş jî kir û heta yanî min got jî min got min 40 sal ne ez xebatê dikim û keça min jî 7 sal e emrê xwe û ku fî hal yanî nenavendî di Sûriyê çê nebe yanî bi mane la merkeziya dewle û mafên Kurda bi cî nebe wa ez ê bimirim keça min xebatkar be. Temenê te dirêj Yani sax bî. Yani me bi wan re me aşkere doza Kurdî emrê xwe 100 sal e kekesên. Yani ev doza yani yek ji dozên hane esasî ye li li Sûriyê. Û tiştekî din jî heye heta dibe yani hikûmet jî zanibe û Seyid Şer'î jî zanibe, Reîs Şer'î jî zanibe. Û her kesî ne dayîna mafên Kurda imtiyazekî ji Kurda re ye. Dibe bifikire nedayîna yani mafên Kurda ji Kurda re ew çi ne emtiyaz e ji Sûriyê re. Yani Sûriye dixwaze intiqal bibe. Tabii çi zirarekê bike. Yani Sûriye dixwaze her merhelake dîn hîn bi wa barê yani nehelkirina qediya Kurdî û ew û qediyake esasî ye. Çimkî yani pirsa Kurdî ew pirsa hane ne ne tenê me Qamişlo û Kobanê ye. Yani ev cewhere cewhere nîzamî demokratî ya nîzamî intiqalî yani heta ku ez zanibim ino ev rejîma ji merhelakê çûyî merhelakê dibe ino çi hel kiriye çi çare çi çare diye. Ne mersela fiqre. Bi rastî ji te re bêjim guna Beşar el Esed yani te dî her maleke teksek xwe jî çêbû û sekin şebabî û nizim çik ev ne hel in. Çimkî esasê mişkelê esasê siyasî ye ne esasê iqtisadî ye. Ku siyaseteke reşîd li cem hikûmetê û çem desthilatdar kî kî bê jî ku siyaseteke reşîd hebe ev bi xwe amilê iqtisadî pişt re tê. Yani întîaşa iqtisadî pişt re tê. Çimkî binûg û qurûd û nizam çi ev na gişkî girê didin bi mesela yani siyaseta yani sermiyan rastmal nayê rastmal nayê cihekî ku ne aram bê ne hêmin bê. Tabii Yani qanûneke aborî û siyasetê de. Ca em Hinekî yanî çend xalê sereke em li ser bisekinin taliya vê podcastê de. Ev hevdîtina li Şamê bûyî di neqebêna navbera herdû şanda de û tiştê ku tê de rêkeftin ser çêbûyî. Wê arîkar bê ji bo şanda Kurdî li Şamê, wê rêxweşker bê ku danûstandin navbera şanda Kurdî û Şamê de wê baştir bi rê ve herin nêrîna te? Ez yanî ez dibêjim yanî tevî ku yanî tedî nerazîkirinek hebû ino şanda esasî lazim e şanda ew a Kurdî ye lazim e ew ya çûba û ev şanda yanî lê ev ya îxtîbarekî muhim bû. Ev ya yanî hat ew kirin yanî hat tecribe kirin. Onu îrada kê ye bi rastî? Ino dibe va yanî va sefhayê dina were tegle kirin. Yanî îrada li hevkirin û danûstandinê danûstandinê ev jî nameyeke erênî bû. Nameyeke erênî bû û muhim bû jî. Belê. Şanda Kurdî karê çi sûdê ji vê şandê û ji danûstandina hatî kirin Karê çi sûdê wergirê ji bo pêkanîna şandê yanî çawa vê şandê dûzan bike? Bi rastî yanî esasî ew şanda Kurdî ye. Çimkî te niha ev niha çûne yanî mersela pêşeroja yanî îdara zatî a rêvebiriya xweser pêşeroja wê nîqaş dikin. Pêşeroja wê nîqaş nabe ku heta te şeklî dewletê tehdîd nekî. Belê, şeklê dewletê jî girêdaye bi doz û mafê gelê Kurd. Ka doz û mafê cihê gelê Kurd di vê dewletê de Ew nêrîna nêrîna hane hevbeş a a muşterek yanî di navberê ew nêrîna nêrîneke pir meqûl e. Yanî û yanî ku ew ya were tetbîqkirin ku şanda Kurdî karibe dîfaî wê bike çimkî yanî hat tê xuyakirin yanî ez te re di mîsala bînim nizam dema we hebe te nebe. Em ê paşê werine ser mîsala. Tenê ji bo ev yanî em peve girê bidin. Şanda Kurdî divê çi stratejiyetê danê ji bo ku karibê vê nêrîna hevbeş li ser masê. Berevaniyê di ber de bike. Tamam. Ev yani loma jî wextê em dibêjin dibe ev şanda were ew kirin were ava kirin çimkî ev şanda dibe berî ku here bere Şamê dibe sê çar cel yani rûjkandina çêkê. Ev rûjkandin ji bo çi ye avakirina stratejîya tefawudê. Belê. Yani û û û tehdîdkirina ewlewiyatê hane ku tu nîqaşê bikî. Niha ev şanda xêre necihî yani yekem ji ber ku qala ê hane mumkin kirin. Yani çimkî di tefawet da da yani di di ilmî tefawetê. Yani tu pêşî kesên tiştê hane nêzîkî hev. Tu bi wan şanda Kurdî divê ji xalê piçûçik ê Hesanî dest pê ke û gav bi gav here. Ew girêdayê bi stratejiya ev şanda Kê herê li hev bike lê kê herê dirêj bike. Ku dirêj bike yanî ev ya jî feneke. Yanî te pir cara nêrî tu darî qediya ke dînê nîqaş dikî tew ne qediya ana esasî jî. Ev ya ev eqlî tefawut dare ku herê hel bike lê herê dereng bike. Ku dereng bike wa tiştên wana çetin daxê meydanê ye. Ku ke herê hel bike wa tiştên wana li hev kirin û merhele merhele. Yanî avakirina stratejiyê, stratejiya a tefawudê ew bi xwe yanî çend yanî em bibêjin çend civat pêr gerek in. Loma jî dibê bi zû were avakirin. Lê heta were avakirin ne eno bes şand were avakirin. Çimkî ev ne ders e, ne ders e yanî elif û b û t e. Yanî ev ya ev ya xibret e û terakûm. Dariştina şandê de heye? Yanî berî bêhtirî du hefteya hate gotin ji ser devê berpirsekî mezin de ne kese de got nav hefteyekê de wê bê darişt yanî bê pêk anîn ew şand bêhtirî du hefteya derbas bû ser wê axaftinê re heta niha Na na tiştekî nû tune ye ew ez ez bi xwe jî yanî meşkûk im yanî her ku kes dibêje dibê hefta ke yan çi ye em bi rastî jî ez wê merseyê nizanim lê mela me hatî xuya kirine yanî ev şanda dibê şan yanî hatî xuya kirine ke şandekî hizbî bê û şexsekî civaka sivîl e yan a serbixwe ye wa general tehdîd bike û ez hêvî dikim general Ev şexsa dibe şexsekî yanî meqbûl bê, rîda li ser hebe yanî û şexsiyekî faal bê. Yanî ne eno bes şekil bê. Ne ne girêdayê bi bi bav û dê wî û nizam kî yanî ev şexsa çimkî civaka sivîl bedaîla ji te reh dike. Yani dibe îmkaniyê bedaîla li cem hebe. Dibe bibe xaleke hevbeş û alîkar jî hem di navbera her du pêkhateyê Kurd de. Darin xelfiyetê hizbî muxtelif in. Yani ku bû hizbî qatil e yani bi rastî. Me em hêvî dikin ino ne hizbî ba kesên hane yani taban hizbî jî serserê min bes Yani ew hizbiyana batana partiyan de jî şêwir bi wan re heba ne yani şerta ille mumkin yekî hizbî hebe jî hatî bê hekîm bê yani şîretên me bike niha ez dixwazim Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ille hebe û PYD ille hebe yani xêre çimkî ev ne xweda hêzin û xweda ew in partî dînê jî hemû werin razîkirin bi şexsiyetên ê mumkin yani li cem wan ev xalê lihevkirinê bin di navan û dibe bi zû bê ji bo ku yani civatin werin çêkirin ji bo avakirina stratejiyata. Lê kesin hebin way hane ku kê tehdîd bike ez werme ser mîsale ji ber pir muhim. Yani mîsalek mesela yek dibê wela min ru'yê neecibandî xêrê te neecibandî dibêje tu çawa qala dewleteke yani bi mana cûrî dîn dikî û tu dînî îzîdiya tezîz dikî. Yani bi rastî ez ke şexsekî Xibreta min di vê meseleyê de destûr û medestûr. Dînî îzdiya çimkî qanûnek li Sûriyê heye, qanûna sû şeşa heye, vê yanî qanûna tewaif vê re dibêjin, taif, tewaif efwan. Îzîdî ne meşmûl di wê di wê ewê de. Ev yek. Weke konîn in. Tiştek jî dînê heye nêrîneke îcabî dibê tu lê binêrî vê re yanî temîz el îcabî vê bê cem tuwansa va tişta çêbû dibe êzîdî were ew kirin yanî çimkî mehakima xwast tê çêkirin ne bi manek wextê em dibên dewleke ne dînî ino ciyê dîn tune ye dibe cî dîn hebe û edyan gişkî jî mudewim bin çimkî hurriye dînî ye ew ya diya hurriyatan ev jî yanî dibe tê tiştekî dîn jî hê nuqtake dîn yanî te ev nêrîna çêkiriye Te digotê gorî uhûd û mewasîqê ê xas. Te uhûd û mewasîqê xas bi doza kurdî tune ye. Te karî bijî tiştî hanî munasib. Yanî gorî ev uhûd û mewasîqê xas bi hiqûq el însan wel eqeliyat ê hane ku yanî qediya me dijî fayde dike. Bi hewceyî zelalkirinê. Bi hewceyî zelalkirinê û bi hewceyî ev wefda zanibe va tiştana. Çi ji mileta re heq dikin ji neteweyan. Tabî. Çimkî nava ev yanî mîsal yanî Ev الاعلان العالمي الخاص او العهد الدولي الخاص ب يعني خاص بحقوق ابناء الاقليات ev yek û الشعوب الاصيله jî. Dibe me ji vê fayde bike, dibe merî muttala be. Ne muttala be bes ittifaqî bixwîne, dibe tefsîratê wê yani tatbîqatê wê li ku derê tatbîqatê kur hate kirin û heta ku tu fayde bikî û pir tiştî hene ku mere Kurdistan bi rastî yani heleqak tenê bes ne bes e jî. Gelekî spas Dilxweş bûm tu mêvanê min bûyî mamosta Farûq Hecî Mistefa rêveberê saziya Berçav tu mêvanekî ezîz bûyî. Gelek. Hûn jî guhdar û bîserên Radyoya Rûdaw û guhdar û bîserên podcasta Çavê Sêm heta podcasteke din û mijareke din çavê we her ronî bin, her şad bin, her bextewar bin.